Ahmet Qınay Kulyarnasekî Kurdê bajarê Sêrta Bakurê Kurdistanê ye. Ahmet Qınay di sala 2015 de li Wanê zanîngehê dixwîne û di çalakiyekê de wêneyekê bala Kurdistanê re digre û li ser medya civakî parve dike. Dozgeriya Wanê ji ber vê parvekirinê ji bangeşiya PKK dozê li Ahmet Qınay 28 salî ve dike. Piştî îfadedayîn û rûniştinên dozê, Dadgeha Cezayê Giran ya Duyemîn ya Wanê biryarê dide ku alaya Kurdistanê bi destûra Iraqê hatiye destnîşankirin û revaye. Ev biryar ji aliyê Dadgeha Herêmî ya Erzurumê ve jî hatiye pesendkirin. Ahmet Qınay dibêje biryara dadgehê di cih de ye û bi vê biryarê gelek welatiyên ku ji ber alaya Kurdistanê hatine zindanîkirin jî dêwerin berdan. Ala Kurdistanê ne alaka me got siyasî û hizbe partiyeke û alaka netewî ye, sembolaka kurdatiye em pê ser bilindin û wextê dawe hat min vekir min dîsa parvekir. Heftiye carek parvekir. Me got Binali Yıldırım Serok Vezîrê Kevin û Recep Tayyip Erdoğan, Kek Mesut Barzanî, bira Gevra hat li vir, li wan ji bo alê hatin al Diyarbekir İstanbul ve Ankara hatta dalkandın. Alaya Kurdistanê di serdanên serkirdeyên Herêma Kurdistanê de li bajarên wekî Ankara û Stambolê jî bi awayeke fermî tê bilindkirin. Her dîsa li bajarên Bakur jî di pîrozbahiyê Newrozê de û di bîranîn û çalakiyan de ji aliyê partî û rêxistinên Kurdistanî ve jî Alaya Kurdistanê tê bilindkirin. Maftaz Fahri Karakoyunlu dibêje, Alaya Kurdistanê ji aliyê hiquqa navdewletî ve tê naskirin û ew gelê Kurd temsîl dike. Em naveroka dadgehê jî gere mühîm bibînin. Ez mühîm dibînim. Ji ber ku, yani hinek gengeşiyaneke ve radike. Ev aya, ev edi pejirine, millet tek edibî. Kurd, li evi, bahsa İngilizce adike, dedem avan da vek millet tek yatî pejirandın. Ve hatta îro, vek devletek federal vek milletek u gelleki cuda ve ava dirok evdeki diroka kurdu Kurdistan hep vi havayı denirkin yani usa naveji ava ne ava PKK anji ne propaganda bi vi havayı naveji ev benge havi ya diroki ya sosyal ya siyasi tine evi ava mühimi. Alaya Kurdistanê ji aliyê Kurdên Bakur ve jî bi berç tê nirxandin. Kurdên Bakur amaje dikin ku bi saya Herêma Kurdistanê di qada navdewletî de Alaya Kurdistanê tê bilindkirin û ew jî bi vê yekê şanazin. Hesen Barak Kurdekî evîndarê Alaya Kurdistanê ye û bi salan e rûzeta Alaya Kurdistanê li ser singê xwe dihilgire û dibêje. Divê her Kurd li vê remza Kurdistanê xwe dîderkeve. Ev mahkeme qerarî cuda ye, tam isabetli ye. Devamlı singe mine, sali zede ye, ezbiyat kaptinim. Dumala mı dahi ye, malbata mı dahi ye, cihani da kurdili kuhenese. Tukazi bila Amerika'yı da bin, tukazi bila Rusya'yı da bin, likud bin bila bin. Ev kurd gereke ve sembole, şkora pek binin, jüyara, metih bin, jüyara kodi derkevin. Ahmet Qınay dibêje, digel biryara her du dadgehên Van û Erzurumê ya derbarê revabûna Alaya Kurdistanê de jî, Van rojan dadgeha Stambolê dûzeke li ser heman babetê li wî vekiriye. Ahmet Qınay radikîne ku biryara her du dadgehan emsal e û ew dê vê biryarê pêşkêşî dadgeha Stambolê jî bike. Maftaz amaje dikin ku divê biryarên emsal ji aliyê hemû dadgehan ve bên qebûl kirin û revabûna Alaya Kurdistanê bê naskirin. Hesen Kösen Kurdistan 24, Diyarbakır.